gotara Kurdî pêş de bidin û bi ser xînin. Yekemîn dostê min î ku heye ku bi me re alîkarî kir birêz Qado Şirîn bû. Kekê Qado Şirîn her wiha ew jî wê aniha beşdar bibe li gel min. Wê ew jî nirînên xwe di derbara çêkirina medyayê, çêkirina vê kenalê, derbasbûna vê kenalê ji warê teyorî ta warê praktîk em derbas bûn bi hevdu re me karekî zor zor zehmet û bi cefa me bi hevdu re da zemîn. Lê birê Qado di di warê nivîsê de, di warê rexnê de zor şaraza ye, lê di xuya ye di warê tenzîmî de, di warê yanî hûnandina van tiştên teknîkî li ser hevdu ve ji mala wî, ji wexta wî, ji zarokên wî, ji malbata wî gelekî tişta dibe. Ez ê wî yekem tişt, yekem însan bikim mîvanê xwe, mîvanê me û mîvanê Rewşen TV ye, ji ber ku dostê herî nêzîk bi min ve û bi min re û em ê bi hevdu re karên gelekî baş di vê warê de em ê bikin. Her wiha mîvanên me wê siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd jî wê derbas bibin yek û yek û tek û tek li pey hevdu wê alîkariya min jî bike Kekê Qado niha ez ê bikim mîvan û em ê çend pirsên xweş û delal jî ji wî bipirsin. Kekê Qado tu bi xêr hatî fermo. Nav xêrê de be gelek gelek spas pîroz û bimbarek be maşallah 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 yanî bi rastî eçê ana wisa li te temaşe bike yanî ez çi bêjim yanî teriya em çêbûn li ber televîzyona ta niha jî lê maşallah yanî bi rastî ji dil bibêjim gelekî ciwan e gelekî xweşik e pîroz û bimbarek be li te li me, li hemû dostan, li gelê Kurd, li xelkê bêdeng, li Kurdên bêdeng, li Kurdên welatperwer pîroz û bimbarek be, serkeftin para we be. Em ê her alîkar bin, her piştgir bin û her xêrê ji we re bixwazin û serkeftinê ji we re bixwazin û em ê bibin alîkar û bi serkevin û bi pêş de biçin. Zor spas. Spas Qado. Kekê Qado yanê ji bo destê min ji te nabe ji ber vê yekê tu dixwazî pêşerojê de ev yanî wesîle yan elementên ku îro di sosyal medya de medyaya civakî ku asta xwe bi rastî yanî asteke bilind di cîhanê de istendiye tu dikarî çi alîkariyê yan tu çi nesîhetê tu çi tiştî dide bêtir em bikaribin di pêşerojê de bi wan kiryaran bi wan tiştan bi hevdu re kar bikin pêş de biçin. Keko can ana em bêjin nebêjin cîhan jiyana me hemû bûye înternet. Telîfonê me di bêrîkê me de ne, em li ser biskilêtan e, dirin meşê, dirin gerê, li ku bin, diçin kîjan welatî, înternet heyî, telîfon hene, di bêrîkê me de ne em karin li Kanalê televîzyona temaşe bikin, li Facebookê bişopînin, Twitter bişopînin, hevdû bişopînin. Dem ne dema televîzyona wek a li pişt me ku em bi xwe bigerînin ya tim lê temaşe bikin. Ew demaya çû bi texmîna me. Ana dem dema înternetê. Ev kanala Rewşen TV bi riya înternet ne kêmî kanalek din e. Eger bixwaze pêşkeve dikare pêşkeve ji ber her kes bi riya telîfona xwe dikare beşdar bibe lê temaşe bike lê guhdarî bike ka çi dike çi nake çawa bişopîne bi çi şêweyî bişopîne. Ma ku ev kanal yanî xelkê li pişt wê nakaribin îca hêdî hêdî xwe ava bikin wek kanalek serbixwe wek kanalek piştgir wek kanalek ji bo xwediyê ku bêdeng in ji bo zikêşên Kurd ji bo netewa Kurd ji bo gelê Kurd. Ana dem dema vê kenalê wek Rewşen TV û bê şek ji wê gelek kanalê din jî derkevin. Serkeftin bo wan jî lê hemû zikêşê gelê me bin em ê hemû piştgir bin ji wan re xêrê ji wan bixwazin alîkar bin. Rewşen TV kanaleke bi riya înternet ana hemû li kanalê din jî yanî ez bibêjim kanalê kurdî ku hene Ez ez gelek cara bi rastî bi riya telefona xwe li derve li ku bim bi riya telefonê lê temaşe dikim. Demek di asta Rewşen TV de ne. Ast yanî hemû bûne wek hev. Du asta hemû ya wek ma, ma ku îca bîner binirxînin ka tu çi pêşkêş dikî ji bo civaka Kurd, ji bo siyasetmedarê siyaseta Kurd, ji bo zikêşê Kurd, ji bo netewaya Kurd, ji bo gelê Kurd, yekrêziya Kurd ka tu çi pêşkêş dikî. Ew êdî ji xelkê re balkêş e. Ew êca bêjin wela bijî Rewşen TV ku ev mijara hanê germ kir, gur kir, geş kir û piştgirî da yekrêziya Kurd û xêrxwazên Kurd û wekî yanî ma îca ka çi berhema pêşkêş bike ew ji bo xelkê balkêş e. Lê ne balkêş çû yanî ana em bibêjin kenalek CNN Amerîkî yanî bi rastî kenalek gelekî mezin e. Lê ez dikarim carna lê temaşe bikim, tu jî dikarî lê temaşe bikî, mijareke balkêş hebe. Lê kuriya telefona xwe zêr vê temaşe bikim ji ber gava ji min balkêş e. Pirsê min, pirsgirêkê min dide pêş. Gur dike, geş dike, li ser diaxive. Demek ez ê li Rewşen TV temaşe bikim. Ez ê li Ji bo. Belê wexta mîvanê me dê tu nebe baştir. Gelo te çima dev ji kenalê te berda yan jî xelk dibêje ku Qado gihand dema ku çinînê Qado xwe da aliyekî. Na ez ne ji wa kesa me ku xwe bide alî. Ez ji roja ku min daxuyanî derxist wek ku ez rawestiyam ji wê rojê ta berî du saetan jî ez û tu rojane bi hev re bûn û em bi hev re alîkar bûn û ez ana jî piştgir û alîkar im. Lê berpirsyarî ji bo min ez dixwazim mirovekî azad bim dîko can yanî azad bim wilo ne girêdayî tiştekî bim. Ez azad bim û li pişt perdê alîkar bim. Ez ji wa kesan bi rastî. Ez gelek nimûne jî ez ana bêjim ez şerm dikim ez bêjim lê xelkê derdora min dizanin bê min çiqas alîkarî û piştgirî û projeyên kurdî û malper û birêvebirin û sernivîser û gelek tiştê xiricira wêjeyî û edebiyat wekî dikirî û çand û wêje bê ku kesek zanibe ez li pişt im an na. Ez ji wa kesan min dixwazim li pişt perdeyê kar ji tiştê baş re bikim. Rewşen TV jî ez alîkar im piştgirim pişt perdê ye. Gotina te ya dawiyê. Gotina te belkî pir kes hebin alî hebin me îtîham bikin bi partîzaniyê yan bi partîgiriyê ji aliyekî de hatine nizam Demekê destnîşan kirin, tu çawa dibînî li ser vê meselê ev nuqte û em ê bi dawî bikin li gel te. Fermo. Di daxuyaniya damezrandina Rewşen TV de mû te li gel hevdû nivîsand ku Rewşen TV wê dengê bêdenga be. Ez jî bi rastî yanî ez ana gotina min belkî belkû nema li ser Rewşen TV bimeşi wek wek xwedî ya berpirsyar lê bi hêvî min ku Rewşen TV dengê bêdenga be. Ew xelkên ku yanî neteweyî difikirin, dixwazin dewletek wayî ser ew jî bibin mirov wek xelkê, dewleta wa hebe, serbilind û serfiraz bin, yekrêziya Kurd dixwazin, dixwazin ku Kurd jî bibin xwedî dewlet, xwedî şexsiyet, yanî ew kesana ê ku dengê wa tune, nikarin di kanala de, di malpera de xwe derbibirin, Rewşen TV xwedî li wan derkeve, dengê wan a bilind bike. Wexta ku xelk bibînin ku gelê me bibînin ku Rewşen TV pişta wa digire û pirsa gelê Kurd dide pêş, bi texmîna min wê gelek gelek piştgirî ji bo wêna bê destnîşan. Îca ji ber vêna bi hêvî min ku Rewşen TV xwedî li pirsê xelkê derkeve. Bê xelk çi dixwazin, gelê me çi dixwazin ji Efrîn ta bi Dêrka Hemko yanî gund bi gund, bajar bi bajar Xelk dixwazin dengê xwe ragihînin. Bi hêviya ku Rewşen TV xwedî li wan derkeve. Pirsgirêkên siyasî ez li gel hina min, ne li gel hina min, li dijî hina min, bi hina re min, ew îcar li ser min vedigere. Nizam tê pirsê siyasî ji min bikin ne na ez nizanim. Lê yekrêzî yanî nete gelê me yanî îro çi dixwaze gerek em wêna bidin pêş. Partiyên siyasî, tevgera siyasî pirsgirêk û nakokiyên di nav wa de Ew ne pirsa mûte ye. Em ez û tu rexne dikin. Em gazin dikin. Em xala baş didin pêş. Wê çaxê îca gelê me ji xwe dibijêre ka çi baş e ji bo Kurda çi ne baş e. Ez û tu gerek di vê kanalê de û xelkê li pişt me bi me re li kêleka me xwedî li van pirsan derkevin. Em pirsa bikin xelk bersivê bidin. Ev ji bo me gelekî gerek e. Ev kanal gerek bibe kanala yekrêziya gelê Kurd, neteweya gelê Kurd, Em ê çilo wek xelkê xelk welatên derdora xwe wek Tirk û Ereb û Firs û Sîrelekiya û Hindiya û Efrîqiya û Ewropiya û wekî din em ê jî çilo bibin xwedî kesayetî, bibin xwedî dewlet. Yanî tanha yanî mirov şerm dike 40 50 milyon insan bê dewlet e. Em ê bibin dewlet di dûv re em ê îca demokratiyetê bînin û em ê dûrê xwe li pêş xînin. Yanî Kûriya Başûr heta do ne tiştek bû ana welatekî mezin e, teknolojiya mezin pêş xistiye. Yaban bi şerê duyemîn de têk çû nema ana welatê welatekî mezin e di dinyayê de bi pêşketinê û bi şaristaniyê wekî. Em ê ji dewleta xwe ge em bi çi çaxa bûn xwedî dewlet Bi navê Kurdistan em ê kêm netewaya jî biparêzin û em ê demokratiyetê bînin, em ê mafê mirova biparêzin. Ji xwe tu mirov belkî di cîhanê de ji ber wêna jî Kurd bê welat ji ber mafê mirova qet naxwin, winda nakin. Kekê Qado spasiya te dikin her wiha bi rastî tevlîbûna te zengînî bû û piştgirî bû ji bo me hemiyan ji bo temaşevanên me jî ji bo bînerên me jî spasiya te dikim ji dil de gelek spas. Em ê vegerin li gel mîvanên xwe yê din piştî kêliyekê. Zor spas kekê Qado her bijî bo te. Spas. Serkeftin para we be.